Zahmet bir çevir hala. Azizim çok korkum sinirsiz tavayı. Li Dêrsimê di navbera salên 1988 de bi hezaran mirovan. Dayika Fatime, dayika Fatime. Dayika Fatime, mister nanani. Kaka çamtani. Dayika Fatime, îro kuçikek dubara min ket heta ba mala apê Hesen, kezeba me qetiya. Keça min ma tu jê tirsiya te kevirek bavê tayî wê ew ji te bitirsiya baz da. Jê netirs carek din. Carek te zam cem lê ez ê jêr zanîbim. Tamam keça min xwarina xwe bixwe tu gêç nemînî. Ê me wek her dem han dawetê. Binevşoka min em narin dawetê. Xaltîka Fatima wek porê min bikûyî. Ka ez porê te bikim. Dayika Fatima. He. Îro morîkê min qetiya, hemil dadê bela bû. Xaltîka Fatima her deman dawetê. Em hem dawetê. Li gundê Ulaşê girêdayî navçeya Kergorana Mêrsînê şikefta Pêkosî de hestiyên aydî mirovan hatin dîtin. Bineş, bineş. Hê dayê. Keça me ev çi reng e? Şîn e dayê. Dayê, tu çima narî ser tirbekê rûnanê? Keça min takî têx derziya min. Dayê, ev çûk navê çi ye? Tu hero vê çê dikê? Navê wî Sîmer e. Her tim li heqîqetê digerê.